Yek dibê naxwa ev bîlgisayar û telefon û înterneta ku tu dişixulînî jî pera didê wa kafira qezenç dikin naxwa heram a. Nexêr ne heram e. Çima? Erê ew pera qezenç dikin ê em jî li vê dirê îslamê qezenç dikin. Em jî îslamê dibêjin. Wekî dî ev telefon ne ya kafira ye. Ev maden ma kafira çêkiriye. Ev cam, ev hesin, ev naylon. Ma ne madena ku Xwedê Teala çêkiriye. Ev îmkanat ku Xwedê nedabana, ev qeflo ku Xwedê nedabana. Ev qeflo ku Xwedê Teala çênekiribana, kafir wê ji ku dê çêkin? Madena vê qefloyê kafira ji ku dê anî? Bi wî çavê ku Xwedê daya, ma ne çêkir, ma ne bi wî destê ku Xwedê daya. Ma ne bi wî guhî, ma ne bi wa taam û fêkî û xwarinê ku Xwedê daya, xwarin, têr xwarin û çêr kirin. Yanî nimet nimetê Xwedê Teala na. Pêxember aleyhî selatu weselam sê qebîlê Yehûdiya li Medînê hebûn, pêxemberê me bi wa Yehûdiya re tîcaret dikir. Tîcaret bi Yehûdiya re dikir. Bi emanetê Yehûdiya tiştê xwe dayîne cemê. Wî ji wa tişt distandin. Bi emanetî, bi kîrê, bi îcara. Lê belê ji wa jî kar dikir ê pêxember jî aleyhissalatu vesselam di xizmeta Îslamê de dişixulandin. Ew zirar nake. Ana gumho di îşekî heram de bişixulê tu bi xwêdana xwe jî tu bişixulê heram a. Guneh a. Tamam tu xwêdan te rijandiya lê te ew xwêdan te di heramiyê de te rijand. Tu pê gunehkar dibê. Dibê naxwazê herim hostatiya xwe ez ê di wî bînaya guneh de ew ê li vê derê fihûşxanekek çêbibê. Kerxanekek wê çêbê, qumarxanekek wê çêbê, îçkîxana, fabrîqa îçkiyê wê çêbê. Ez ê herim tê de bişixulêm bi xwêdana xwe. Îdî na xwe ne guneha, belê guneha. Heta di wir de ew fihûş, ew qumar û ew îçkî û ew faîz, ew çîplaqiliq, ew rotbûn werê kirin tu şirîkê wî gunhî. Bi destê te çêbû. Tu şirîkê wî. Ma got ana, te fêm nabe, ez çiqas bêjim nayê fêm kirin, mecbûr ez ê mînakekê bidim. Ana dewlet em ê li ser dewleta ku em tê din em ê bêjin. Dewlet dibê ha ev orguta henê, ev cimata henê teror e. Wê teror qebûl dike ji xwe re. Tamam, ser çava. Ev orgut jî dibê wela ez ê li filan deverê ez ê qerargaheke xwe, merkezeke xwe ez ê çêkim. Yan li filan çolê, li filan çiyayî, di filan nwalê de ez ê şikeftekê, sixinaqekê ez ê ji xwe re çêkim. Tu jî hostayî di bakê te dibê were. Dibê were ez ê li qas pere dime te. Tu li devera, tu li bajara, li şantiya, tu şixulê yewmiya te çiqas te tu dibê 100 milyon e. Dibê heyra were îşê min bike ez ê 200 milyonî, 300 milyonî dime te. Mezin du qat sê qat. Ma tu ne li nanê xwe digerî. Tu ne li rizqê zarokê xwe digerî. Tu dibe tu hostatiyê dikî yewmiya te bi 100 milyonî ye. Ew orguta ku dewlet pê re şer dike, pê re mucadele dike dibê tu terorê min î. Ew orgut jî di bakê te dibê heyran were li vê dirê bînayî ke min çêka, hostatiya xwe bika, vê dirê ji min re sixnaqekê bikole, ez ê ji te re yewmiya te 200 300 milyonî ez ê dime te. Got te herê tu jî bikolê. Tu li ba dewletê sûcdar dibê nabê. Dewletê werê bi qirka te girê yan nagirê? Yê te jî teror a, yardim ve ya taqliq. Wê te ceza dike yan na? Belê. Medina. Li ba dewletê ew sûc a. Te jî jê re alîkarî kir, tu jî bûyî şirîkê wî sûcî. Êdî em werine li ser Îslamê, helal û heram. Xwedê Teala zina heram kiriye nekiriye? Belê. Êna xwe ê ku ji wê zinayê re alîkariyê bike, mesela li wê dirê fihûşxaneke, kerxaneke ku wê çêbibê. Ê ku jê re alîkariyê bike, werê hostatiya wê bike, werê cêrana wê bikişênê, werê sewaxa wê bike, ava wê bikişênê, klîmayê wê girêdê, ruxseta wê bidê, ew polîs û eskerê ku tên nobeteyê li ber deriyê wê digirin, ew dewleta ku ruxseta wê didê, sîgorta wa pîreka dirazênê, Vêrgiyê ji wa distênê ev hemû şirîkê wê zinayê ne. Ya wilo ya. Harama yardım ve yataklık. Em ê bi zimanê wilo bêjin deqene werê fêmê. Dewlet bêjê çi? Dibê eva ha teror e. Ji xwe bi wî terorê xwe li mücadele dike. Dibê terora yardım ve yataklıktan te jî te ceza dike. Terora yardım ve yataklık. Îdî Rabbê alemê jî dibê ev tiştê henê faîz heram e, îçkî heram e, qumar heram e, zina heram e, fahşatî heram e, çîplaqliq heram e. Ê ê ku ji va heramiya re yardim ve yateqliq bike ew jî şirîkê wê heramiyê ye. Îdî hate fêmê. Divê ku hatibê fêmê.